Wela rabe hespê min bikişîne ji tewle û tengo venga bişidîne rimê min biçikîne li ber karpûza dîda wezê berê xwe di pêşa vî karwanî karwanê wa pê emê wele ya pê emê deyne xerc û xeraca heft sal berê ya vazin bele kar milê xwe deyne Ku navê wê wî bûkê Axey lo rey lo rey lo rey lo rey lo lo flîto lawo Şemderanê berxê. Dem baş cemaeta ezîz. Em ê êdî bernama çîrokbêj bi vî awayî ji qadê pêşkêş wekin. Ez û hevalên xwe em ê hewl bidin ku lingê lehengê me li ku ketibe, bûyer li ku qewimîbe em ê herin wir, ji wir pêşkêş bikin. Em di vê bernama xwe de du şopa Filîtê Quto ketine, ji bo wê em hatine em ê derbasî herêma Reşkota bibin. Hatibûn vê herêmê, gundê Kelhokê û gundikê Mezelka. Mezinên gund dema ku ji me re behsa bûyer û dîroka herêmê kirin, tiştên balkêş parîve kirin. Ji wan bûyeran yek jî çîroka strana Filîtê Quto bû ku bi dengê dengbêjên nemir Karapêtê Xaço, Reso, Huseyno gihîştiye roja me ya îro hîn. Û gelek dengbêjan jî ruh dane vê stranê. Me ji dengbêjê hêja Apê Emerê Entaxê tîka kir, wî jî dilê me nehîşt ji bo me stran. Şemê digot Filîto lawo vîro li me derketiye karwan. Vî karwanê jê re dibe karwanê wa pê wî damê Lawo pêşa karwan li pozê kanîgulanê paşa karwan li kevan. Ya ku tê zanîn Mamê Emê xwedan karvan e û karvana wî di riya vegerê de ye. Tê li vir ser kaniya Badereşê kon vedigre. Filîtê Quto, bavê Hesen Cêwrê Şemê yê bê bacê jê bistîne. Lê Şema dê dibêje, Lawo meçe pêşiya karvanê Mamê Emê bavê me îro. Lê Filît gurra dê nake. Tê dewsa bacê bazinbeleka bi navê Bûkê jê dixwaze. Mamê Emê du hêstira pêşkêş dike, ew jî qebûl nake. Pev diçin, pevçûnê de lê dixin, Filît dikuşin. Lê çîroka bi me re hatibû parîvekirin de bûyer bi vî awayî nediqewimî. Ez di sêrî de ketim dudiliyê, gelo parîve bikim an jî na. Çend zanyarên ku li ser berhevkariyê xebitîm, şêwirîm, wan jî gotin ku ev jî şaxeke çîrokê ye, min jî biryar da ku ka ez vê çîrokê bi we re parîve bikim. Li gorî gotina Kekê Cafer û erêkirina rûspiyên Mezelka, Hecî Mistê mezinê eşîra Reşkota ye û gundê Balindê de rûdinê. Birê wî ya Filîtê Quto jî li vî gundî, gundê Tapiyê de. Em niha li ber hîmê wî ne, nebiyê wî Hecî Yûsif li vir dijî. Hecî Mistê mirovekî adil e û xwedan pirsa xwe ye, mezinê vê heremê û eşîrê ye. Gurra wî tê kirin. Xwedan pirsa xwe ye. Ji ber wê yekê lihevhatinên vê heremê tim bi destê wî dibin. Şemê digo Filîto lao memanî wî xweş memanî Lola Filîto lao tê nere pêşa wî vî karwanî Vî karwanî jê ra dibe karwanê emê law heta mêrê xwe nekujê. Gendî law tu car paşerê wî ca dananî Li wê gavê di nav Êrmeniyên vî gundê Basorkê de pevçûnek çêdibe. Ew jî ji bo hevhatinê merivekî xwe dişînin ba Hecî Mistê. Hecî Mistê nû ji hec hatibiye, yê ku jê re destê wan nexwe ji bo wê yekê xwe naçe. Filîtê birê xwe ber xwe ve dişîne û ji bo eyb jî nekeve Filît re dibêje silavê min bêje û bêje Hecî Mistê nexweş bû. Civak Qedrê Filît jî digirin û bi destê wî li hev jî tên. Filît re dibêjin ku karvanekî hatiye û ser kaniya Badereşê daniye. Destê wan de şeşxane hene û şeşxane bi bazinên zîv û zêr pêçayî ne. Filît jî dibêje ez herim an bi yekî re tivinga xwe biguherinim an jî tivingekê ji xwe re bistênim. Filît bi du êrmeniyan tê ser kaniya Badereşê li vir. Bintara kaniyê xortekî 14 û 15 salî heywanên karwanvanan diçêrîne. Mamê Emê xort bi zorê şandibûye ber xort devtehl e. Dema ku Filît jê dipirse dibêje xwarziyê ev karvan yê kê ye? Ew xort jî bi hêrsana dibêje Yê yekî bêxwedê ye. Filît bi hêrsanan sîlekê davêjê û dibêje law kesî bêxwedê heye ka? Dûr va ji karvanên yek Filît dibîne. Hay ho dibêje tu hatî ser me heqaretiyê. Namerdiyê dike, dest davêje tivinga xwe lê dixê Filît dikuje. Her du êrmenî diqîrin dibêjin te çi kir mal xerab te kî kuşt tu zanî? Te Filîtê Quto kuşt. Reşkotiyê koka we biqedîne. Dema ku her du Ermenî xebera reş radigihînin vî gundî gundê Bolindê, Hecî Mistê mêrê eşîra Reşkota dicivîne. Ji wan re dibêje nebî nebî kes dest navêje tivingê. Hela em herin binêrin dibe ku Filît dijî. Em neheqiyê nekin, nekevin xwîna tu kesî. Lê eger Filît kuştî be êdî hûn zanin. Dema diçin ser kaniya Badereşê dibînin ku erê Fîlît hatiye kuştin. Cinazê wî hil didin. Hecî Mistê ji Reşkotiya re dibêje, Dest nedin jin û zaran, êdî hûn zanin. Karwan rêketibûye ji pişt Qubînê re ber çêm re diçe, Reşkotî êrîş dikin, mamê emê jî nav da koka karwanê diqelînin. Ew jî cinazê Filîtê Quto hildidin, tînin vî gundî, gundê Bolindê vê derê dispêrin axê.